Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xelqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbim Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me min seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de godiriya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê gol pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 29ê meha Şe'banê ji sala 1440 ê piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu vesselam. Çarê meha Gulanê ji sala 2019 a roja Şemiyê li gundê Xelîla em vê dersa hat xwênin bi Mala Muslim re ê Mala Mezûm. Ji Riyadussalihînê di behsa îhtîmala tadayî û eziyetê yanî hevalê te tadayîkek, eziyetek, nexweşîkek anî wê daqil pê li xwe hilgire. Rabbê alemê wiha kerem dike, Wel kazimînel gayz wel afîne anin nas, Ewanê ku qehra xwe daqulpênin û insana efû dikin û ji xwe Wallahu yuhibbul muhsinîn, Xwe Teala hej muhsina dike, ê ku qenciyê dikin. Welimen sebere we gefer, kesê ku sebir bike û bixefrênê, inne zalike lemin ezmil umûr, muheqeq ev ya ji îş û kar û tiştê mezin e yanî tiştekî mezin e. Ebû Hureyre Xwedê jê razî bî dibê zilam e, got ya Resûlê Xwedê, got inne lî qerabete, got aqrebane min hene, asîluhum ez çim ser wa de, Ez sera li wa didim, bi ser wa ve diçim û tê, lê we yeqte'ûnî, ew xwe ji min qut dikin. We uhsînu îleyhim, ez qenciyê li wa dikim, we yusî'ûne îleyye, ew neqenciyê li min dikin. We ehlmu enhum, ez bêhnferehiyê û xweşiyê li wa dikim, we yeche'lûne eleyye, ew cehaletê û neqenciyê li bara min dikin. Ma çi bikim ya Resûlê Xuda? Feqal, Pêxember jê re got, Leîn kunta kema qulta, heke bira weke ku tu dibêjî tî wilo bê, fekeennema her wekî tusiffuhum el mella, weke ku tu axa germ, tu xweliya germ tu bi ser wa de tu dirijênî. Wela yezalu me'ake minallahi teala zahîrun. Û zail nabe her ji cem Xwedê wê alîkarvanek wê bi te re bê, eleyhim li ser wana wê Xwedê alî te bê, ma dumte ala zalîke heta tî li ser vî exlaqî bê wê her Xwedê bi te re bê, wê alîkarvanek tî wê alî te bikê. Erê û tu li ser vê rewşê bidomînî wê Xwedê Teala li hemberî wan heval û alîkarê te bê, wela yezalu me'eke minallahi teala zahîrun eleyhim wê Xwedê Teala ji li wara te ji wara Ji te re alîkarvan bê heta ku tu li ser vî exlaqî bê. Belê. De êdî ev fesil û ev di dersê beriya vê jî me behsa bêhnferehiyê kir. Me got me bêhna moy fereh bê, qehra xwe da qulpênê, adiz nebê. Me derheqê wê de gotin. Belê. Wextê ku êdî bêemriya Xwedê were kirin, dibe ku miho aciz be û biqehere. Heme li her derê bênferehî nabe. Li her derê qehr nayê daqulpandin. Li her derê tedî tirk dibêjin dibê çi? Dibê hoşgorî. Dibê îslam dînê xoşgoriyê ya. Îslam dînê merhemetê ya. Îslam dînê hoşgoriyê ya, barişê ya. Yanî bi zorê neka. Her kes ji xwe re, navbera wî Xwedê de, çima tu bi zorê pê tê kirin, çima tu xwe diqeherênî? Na, em ê xwe qeherênin. Di derna de jî em ê xwe qeherênin. Gava sînorê te wene perçiqandin, tamam xwe neqeherêne, bêhna xwe fereh ke. Lê gava sînorê Xwedê hate perçiqandin, tu nikarî bêhna xwe fereh bikî, tê xwe qeherênî. Em çi dikin? Gava yek pêl sînorê me tixûbê me dike, pêl sênca me dikin, pêl Xetê me yê sor dikin bê qirmizî çizgî. Gava pêl qirmizî çizgiyê me dikin em har dibin, em aciz dibin, em hêrs dibin. Lê wextê ku pêl qirmizî çizgiyê xwe da, pêl xetê sorê xwe da, pêl sînorê xwe dê tê kirin, ji pêl me ve heraq û fehşatî û çepalî û bênamûsî û bêedebî tê kirin û zimandirêjaya Xwedê û pêxember û Îslamê tê kirin, em bêhna xwe fereh dikin, em weke bênamûsa dihesênin, serê xwe dikine ber xwe de, em dibê heyra her kesek û fikrê xwe, her kes ozgur e. Ê debna xwe her kes ozgur e, wextê ku hate nav razê te jî, nav erdê te jî û pêl qirmizî çizgiyê te jî kir bila ozgur be, dengê xwe neke. Keyfa wî wilo xwest, fikrê wî wilo dixwazê. Wilo nîne. Li biwara Xwedê divê ku em aciz bibin, em biqeherin, em hêrs bibin. Ew hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam belkî anê bêjê. Lê bêjê her milûkekî re ji her xweyîkî re hinek hemî hene, hemî. Yanî deverê got hemênê, sînor, tixûb, qirmizî çizgî, xetê sor. Ê hera sînorê Xuda jî hemiyê Xudê jî sînorê Xuda tixûbê Xudê jî heramiyê wî ne. Tiştê ku heram kir gava tu nêzîkî wa bibê qîma Xudê nayê wê Xudê aciz bibê. Ha divê ku tu jî naxwe aciz bibî. Gava ji pêr te ve bêemriya Xudê hate kirin, zimandirêjaya Xudê pêxember hate kirin divê ku tu jî aciz bibî. Rabbê alemê wiha kerem dike sûretê Hec ayeta sih. Dibê wemen yuazzim hurumatillahî kesê ku qanûnê Xuda yanî heramî û sînorê Xudê qedr û qîmet bidê wana Hurmet û mezinatî û qedr bidê wana, yanî nehêlê ku sînorê Xwedê biperçiqin. Fehuwe xeyrun lehu inda rabbîhî, li cem Rabbê wî jê re çêtir a. Yanî hurumat, muqeddesatê Xwedê, yanî qanûnê Xwedê, yanî sînorê Xwedê, tixûbê Xweda, qirmizî çizgiyê Xweda divê ku tu tazîma wa bikî. Sembolê dînê Xwedê Teala nehêlê heqaret li wa werê kirin, binpê kirin. Sînora Xwedê, sembolê Xwedê, şîarê Xwedê, beyreqê Xwedê wexta ku binpê bû kete bin linga de divê ku tu aciz bî. Bê çawa? Di dinyayê de partî hene, dewlet hene. Ji her dewlet û partiyekê re hinek sembol hene, hinek ala û beyreq û nîşan hene. Ew dewlet, ew milet, ew partî, ew dernek, ew bê çi ye, cemaet e, şirket e, heta sîporê, taximê sîporê te dît her yekî amblemeke wa û beyreqeke wa û rengekî wa heye, te dît wî rengê xwe muhafaza dikin, wê beyreqa xwe, wê sembola xwe, wê etîketa xwe qed û qîmet dilê da û nahêlin heqaret bibe û binpê bibe. Aha, wextê ku were binpêkirin jî aciz dibin. Ê naxwe tu jî Sînorê Xwedê, sembolê Xwedê, beyreqê Xwedê, nîşanê Xwedê Teala dibê tu qedr û qîmetê wa bigirê. Ji pêr te ve heqaret li Xwedê hate kirin, dibê ku tu aciz bibê. Ma wextê ku heqaret li beyreqa te were kirin, heqaret li sembola te were kirin, li taximê te yî sîporê ha, ha ne taximê te yî sîporê ya, tîşortê wî ez biqetênim tu aciz nabê. Tîşortekî ku navê sîporê tey taximê, taximê sîporê, ez navê wan nabêjim, ji xwe taximê sîporê hemî qumar e, hemî bêemriya xwedî çikiyê faîz e, fehşatî çi heye di nav wa de heye. Taximê tey sîporê, wate ku ew tîşort û gumlek û ew sembola wî ez biqetênim bavêjim bikime nav linga de, yan beyreqa te ez biqetênim bavêjime nav linga te, te aciz dibê, te aciz nabê? Te aciz dibê. Ê naxwe beyreq û sembol û nîşanê dînê Xwedê jî wextê ku hetikî, binpê bûn, heqaret li hate kirin dibe ku tu bêhtir te aciz bibî. Yek heqaretê li çarşefa Îslamê dike, li nuxmandina Îslamê dike, dev tavêjî nuxmandinê û pesnê çîplaxliqê dike em destê xwe nakin, em dengê xwe nakin. Başka îçkiyê qumarê dike dev tavêjê qanûnê Xwedê Teala dibe şerîet wehşet a, dibe şerîet qanûnê çolê ne. Dibe ez ê zinayê bikim, dibe ez ê fahşatiyê bikim. Behsa qewmê Lut dike, dibe ez ê pîsîtiyê, fahşatiyê, zilam û zilam û pîrek û pîrek em ê bikin. Dev tavêjê Xwedê qanûnê Xwedê Xwedê Teala dibe fahşatiya û dibe na wela dibe şerefa, dibe heq û hiqûqa, dibe heqê wa ye. Gava heqaret li dînê te hate kirin tu weke bênamûsekî serê xwe dikê ber xwe de tu dihesênî. În tensurullaha heger hûn alîkariya Xuda bikin, yensurkum wê Xwedê jî alîkariya we bike. Yanî alîkariya Xwedê yanî alîkariya dînê Xuda. Haşa îhtiyaca Xwedê bi alîkariyê nîne. Heger hûn alîkarî û xizmetê ji dînê Allah re bikin yanî ji Îslamê re hûn bikin, hûn bi em ê Îslamê bikine hakim, Î'lâi kelîmetullah, em ê gotina Xwedê, qanûnê Xwedê, Qur'ana Xwedê em ê bikine hakim û bilind bikin li ser dinyayê, hingî yensurkum wê Xwedê jî alî we bike, we yusebbit aqdamekum wê lingê we asê bike, sabit bike. Ê me dev ji alîkariya Îslamê qera, me dev ji cîhadê qera, me dev ji xizmeta dînê Îslamê qera, Xwedê jî dev ji alîkariya me qera, Xwedê jî alî me nake û Xwedê lingê me sabit nake. Lomanê em misilmanê dinyayê niha em ji belawela bûna û kuştin û herb û pevçûk û şer û ew ketiye nava me de û kafir jî me diperçiqênin ji bo ku me dev ji dînê Xwedê, me dev ji cîhadê qera. Me dev ji cîhadê qera, Xwedê jî dev ji me qera. Xwedê jî bela me ji ber lingê me dê me. Ebû Mesûd Uqbeyê kurê Emr Xwedê jê razî bê, ew jî yek ji mucahîdê herba Bedrê ye. Qale bêca racul lin Nebî sallallahu aleyhi ve sellem Zilamek hate ba pêxember we ya Resûlê Xwedê înnî leteaxeru an salatu subhî Ez ji li mêja sibehê li paş dimênim, ez naçim li mêja sibehê ji bo xatirê filan kes min ma yutîlu bîna hengî li mêjê dûvdirêj dike li mêja sibehê filan kes îmamê me ye. Li pêşiya me cimat li mêj dike, li mêja sibê hengî dû dirêj dike, dû dirêj dike, sûretê dirêj piştî fatihê dixwêne, ez jî naçim mêja sibê. Wî zilamî gava ji pêxember re got, ev kurê Mesûd jî li wê dirê ya. Dibê fema raeytu nebîye sallallahu aleyhi ve sellem xedîba. Dibê min ti carî nedîte ku pêxember qeheriya aciz bûa, di we'z û nesîheteke xwe de eşedde mimma xedîbe yewmeizin. Weke ku vê rojê pêxember di wazê de xwe qeherand, xwe adis kir, qeherî, min ti carî dî wilo pêxember nedîtê ku xwe qeherandiye, xwe adis kiriye. Û feqale got, Ya eyyuhennas, û gelî însanan, înne minkum muneffirîn, hinek ji we hene, qismek ji we, mesela pêxember nav neda, negot tu, negot filan kes tu, behsa wî şexsî nekir. Got hinek ji we hene muneffirîna, hûn dikin ku însan nefret dike ji Îslamê. Hûn dikin ku Îslam yanî xelk ji camiyê, ji limêjê baz bibin. Fe eyyukum emmen nasa kî ji we îmamtiyê ji însana re bike felyucîz bila kin bibirê. Lewra fe inne min werahî Di pişt wî de di cimatê de el kebîr we sexîr, ê îxtiyar hene, ê mezin hene, ê piçûk hene, we zel hacetî, ê xwedî hewceyî hene. Belkî îhtiyacekî wî heye, destmêja wî nexweş e, belkî acîl e, ereba wî li nava bajêr, dolmîş li hêviya wî ye, teyara wî li hêviyê ye, otobês wê rabê li qerajekê ye, li deverekê ye, erebe wê jê biqerê, îş û karekî wî heye, dibêje xwe kin bibire. Wele sûretê dûr dirêj naxwêne. Ha gava tu ji xwe re tenê re nimêj bikî heta tu dikarî. Dixwazî sûretê Beqere, Alî Îmran, dixwazî ser her rikatekê de dizoka Quran bixwêne. Lê gava tu pêşa cimaetê nimêj kin, nimêja xwe kin bibire, sûretê kin bixwêne deqena însan nebetil in. Ava mezina li vê derê pêxember çiqa xwe aciz kir. Lê hedîsa şevê dî me derbas kir, yekî te dî me got çakêtê pêxember wilo bi ji dih baskê xwe ve kişandibû, gotibû ya Muhemed ka hinek jî malê zikatê bide min. Wiha wilo ev dera bastika pêxember, ev yaqa wî hengî stûr bû, naylon bû, ev der wilo stûyê wî birî bû, xwîn kir. Pêxember aciz nebû. Mezin e, ji ser xwe aciz nebû, lê li vê derê çawa aciz dibe. Aîşe Xwedê jê razî bê, qalet dibêje bê qedîma Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem fî sefer. Dibê rojekê pêxember ji seferê hate malê. Çûbû derve û hat. Weqed setertu sehweten lî bi qîramin fî temasîlu. Wilo weka qubalekê pencereke min hebû, min qumaşekî dabû ber û di wî qumaşî de heykel, fotograf û şekilk û mekilk hebûn. Felemma ra'ahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çi zimanî got pêxember bi çav wî qumaşî ket, ew qumaşî bi wilo şekil ku fotoğraf motoğraf li ser bû, hetekeho ew derxist ji wê derê qetand, we telewwene wechuhu û rengê wî wilo madê wî xira bû. Qeherî, aciz bû. Weqale got, Ya Aîşe, eşeddu nnasî ezaben indallahi yewmel qiyametî, Girantirê însana ji cihet ezab ve roja qiyametê li ba Xwedê kî ne, ellezîne yuzahûne bi xelqillahî, ew ê ku di çêkirina Xwedê de xwe dişibênine Xwedê. Haşa ev çêkirin ne heddê kesî ye, ji Allah pê ve. Çêkirina tişta Ala lehul xelqu wel emr tê çêkirin jî a Xuda ye û emr û qanûn çêkirin jî ê Xwedê ye. Got bêna wela ez jî ez ê weke Xwedê heykela û şikil ku wa çêkim. Ava ezabekî wa giran û heye roja qiyametê. Ava bêje pêxemberê me bi çav wî qumaşî ket aciz bû. Tiştekî guneh bû pêxember ser aciz bû. Û dîsa ji diyama Ayşe dibe Qureyşiya ehemmehum şe'nul mar'atil mexzûmiyye elletî sereqet. Pîreke mexzûmî ji qebîla mexzûmiya dizî kiribû. Îdî Qureyşiya nexwest ku destê wê jê bibe. Wilo xatirê wê girtin. Ji mal mezina bû. A, ji mal mezinekê bû. Feqalû gotin ku jê re gotin ku men yukellîmu fîha Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem kî wê herê ji bo wê bila herê bi pêxember re biştexilê bila bê destê wê jê neke. Ew ê pencerê bû. Ka kî wê herê bi pêxember re biştexile bi ya Resûla ka vê pîrekê efû bike destê wê jê neke. Feqalû jê re gotin men yecterîu aleyhî kes cesaret nake îlla Osameyê kurê Zeyd hibbu Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Gola Osama hingî pêxember hejê dike got em ê Osame şênin. Malum e Osame jî hê xort e. Weke qadirê 15 16 salî wilo di wan a bera de ye. Osame şiyan kesî cesaret nedikir. Fekellemehu Osamete Osame çû pêxember re ştexelî feqale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberî dî jê re got, Eteşfe'u fî haddin min hudûdîllâhî Çawa di hudûdekî Xwedê de di qanûneke Xwedê de qanûnek ji bo qanûna qanûnê Xwedê tu tê şefaetê ji min dixwazî? Yanî Xwedê hudûdekî xwe, sînorekî xwe daniya, gotiye destê diza jê kin. Çi zilamê diziyê bike, çi pîreka ku diziyê bike, destê wan di vir re jê kin. Ev bû hudûd û sînor û qanûnê Xuda. Tu çawa tu ji bo wê tê şefaetê dikê? Dibe ka wê efû bike, bike xatir. Pêxember jî Osame re wilo got. Û summa qama, Pêxember rabû ser xwe û feîxtetebe û xutbe xwend, ştexilî. Ji mislimanan re ştexilî û summa qala û halo got, Înnema ehleke men qeblekum, Ev ummetê beriya we çûne hilakê bi sebeb çi? Ev ummetê beriya we ji bo çi çûne hilakê? Ha ji bo halê. Ennehum kanû îzâ sereqe fîhimuşşerîf Wextê ku însanekî mezin û bi qedr û qîmet, yekî ji malmezin dizî kiribana terekûhû dev jê diqeran çavê xwe jê re digirtin. Yekî şerîf, yekî bi qîmet, yekî mezin serok. Ji malmezina, meqam û rutba wî dinyayê mezin heger dizî kirbana, çavê xwe jê re digirtin, wî ceza nedikirin, destê wî jê nedikirin. Lê we îza sereqe fîhim zeîf, wextê ku yekî zeîf, belengaz, bêxweyî, şerpeza, wextê ku wî dizî kirbana, aqamû aleyhil hedda, Ceza lê dibirîn, destê wî jê dikirin. Wa eymullah, ez son dixwim bi Allah, lew enne Fatîmete binte Muhammedin sereqet leqeta'tu yedeha. Ez son dixwim bi Allah, heger Fatîma keça Muhammed jî dizî kiribane min ê destê wê jê kiribane. Ê ha edaleta îslamê ev e ha. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam çiqa adil bû. Ji bo ku qanûna Xwedê newê cih hatine cemê ku ka vê destê wê jê neke. Mesela yek madde, yek hudûdê Xwedê. Negotiye ka Quranê hemû kî betal ke. Ev behsa diziyê tenê ku vê destê vê pîrekê jê neke. Pêxember çiqa adiz bû. Û gogo Fatîme banê ji min destê wê jê kirban. Ka êdî niha wilo ye. Ji xwe êdî me me însanê niha me me ne me ne qanûneke tenê qere me qanûnê Quranê hemû betal kirina em ji xwe re qanûna çêdikin qanûnê beşerî anayasa layîqliq demokrasî. Milet. Qanûna em çêdikin. Em qanûna çêdikin. Me qanûnê Allah me berteref kiriye, me avêtiye, me betal kiriye pasîf. Me rakir, me ji xwe re li gorî hewa û nefesa xwe, nefsa xwe, xwesteka dilê xwe me ji xwe re qanûn çêkirin û tevekê dinyayê goyê bên dewletê îslamê ne, hemû qanûnê beşerî ne û qanûnê Ewropayê ne, qanûnê Fransayê ne, qanûnê kafiran ne em nav xwe de wî gulemet dikin û em jî ji xwe re hineka lê zêde dikin, kêm dikin, çê dikin û em van qanûna li milet dine tetbîqkirin. Vî miletî yek mezin got destê wê bira jê ve dê êdî hemû tişt me dev ji Quranê qiraye. Êdî ha niha ez walî me, qaymeqam im, cumhurbaşqanî me, başbeqan im. Ez dikim kes dengê xwe li min nake. Bê doqununmazlik. Doqununmazlika wa heye. Kurê wî baqanî, kurê wî miletwekîlî, kurê wî başbeqanî, kurê wî cumhurbaşqanî, kurê wî qiralî, ê wî siltanî dikê em çavê xwe jê re digirin. Lê rebenê yekî gundî, feqîr, belengaz sûce kir te dît dewletê wî ceza kê lê ê mezin û giregir fetwekê jê re dibînin. Yanî Teybe qilifekî jê re bînin dibê qanûne uydurîyo. Ev yanî dikê yanî wilo dikê rengê qanûnê de ha. Gava trafîk polîsî li wê derê bê. Û quralê trafîqê em îhlal bikin. Mesela quralê trafîqê çi ye gotiye li vê dirê xiza te bila ji 50 ne zêde bê. Ez li ser sedî ez herim zêde bikim. Û polîs jî li wê dirê, radar li wê dirê ye. Gotiye li vê dê park yasak. Ez li wê dê park, ereba xwe park bikim. Û quralê trafîqê ez li wê dê wehase ez îhlal bikim. Ez lampa sor nesekinim. Û polîs li wê dê bê. Wê aciz bê min ceza ke yan min ceza nake? Wê min ceza bike. Mezin min quralê wî îhlal kirin min ceza dike. Lê ez ez qanûnê Xwedê îhlal dikim min ceza nakim. Ez qa mezina em însan em qanûnê Rabbul Alemîn helal û heramiyê Xwedê em îhlal dikin. Kes naxeyde. Lê ku qanûnê dewletekê quralê trafîqê wenne îhlal kirin, ew dewlet cezayê herî giran dide. Divê tu çima qanûnê min îhlal dikî? Ê neyde em hemû bi hev re qanûnê Allah em îhlal dikin. Ey dewletê, tu jî qanûnê Allah tu îhlal dikî. Gava min qanûnê te îhlal kir, Min bi wana te min sûcek kir, tu min ceza dikî. Ê neyde em hemû bi hev re qanûnê Allah îhlal dikin. Em binpê dikin. Em hudûdê Xwedê derbas dikin. Êdî wê êdî dibê ku çi bê? Êdî Xwedê jî me ceza dike. Wê Xwedê Teala jî me ceza bike li vê dinyayê jî û li axiretê jî. Bawer Dogan dîsa gotê ma şehîd kîne Seyda. Belê. Em ê bikurin, em ê bêjin. Tiştê ku Rabbul Alemîn gotî, Pêxember aleyhissalatu vesselam gotî, em ê bêjin. Şehîd kî ya? Ka ewil mana şehîd em bizanin. Mana şehîd çi ye? Ka ez ê jê pirsim. Êdî ez jî ez ê ji bawer mana şehîd çi ye? Mana şehîd çi ye? El benda bersiva te me, bila bersiv bidê. Mana şehîd çi ye? Yanî kî şehîd e kî ne şehîd e ew ê ez ê bêjim lê êdî mana şehîd çi ye? Mana wê çi ye? Yanî şehîd bê çi û ne şehîd bê çi? Yanî mana mana şehîdbûnê çi ye? Yanî kelîma şehîd navê hevîr e, navê hinara ye, navê sêvê, navê pirteqalê ye. Mana şehîd çi ye? Ka bila bersivê bidê. Dîsa xwe bêjin heta wilo bila mana şehîdê tefekur bikin. Bila mana şehîdê dixwazim ji min re bêjin. Mana şehîdê bêje piştira. Belê. Şehîd kî ya? Ew kesê ku li î'lay kelîmetîllah ji bo ku kelîma Allah yanî. dînê Allah Îslam yanî kîtaba Xwedê kelîma Xwedê yanî Quran î bilind bike bike hakim dînê Xwedê Teala li dinyayê bela bike û heq jî ew e dinya ji bo ku dinyaya Xwedê ya ê heq e ku naxwe gotina Xwedê li dinyayê bibe hakim. Ê weke di malê de heqe gotin xwe gotina xwe yê malê li ser a mêvana re bê. Kesê ku xebat û cîhadê bike, xizmetekê bike êdî çi xizmet bibe bila bibe. Xizmeta bi şûr bê, xizmeta bi ziman bê, xebata bi dest bê, xebata bi pera bê, xebata bi mal û mulk û can û beden û nefs bê. Ji bo ku dînê Îslamê bike hakim û were kuştin. Ew dibe şehîd. Şehîd ev e. Ji wê û pê de ti kesî dî nabe şehîd. Ji bo ku dînê Îslamê li vê derê ne hakim a, kelîma Xwedê li ser hemû kelîma re bigire, Gotina Xwedê ser hemû gotina re bigire. Gotina Xwedê qebûl, gotina her kesê dî red. Wekî ku dinya dinyaya Xwedê dibe ku gotina Xwedê qebûl bibe. Gotina min a te a filan kes a bêvan kes qebûl nabe, red. Ha ji bo ku ez gotina Xwedê, dînê Xwedê, Îslamê ez bikime hakim, Ez xebat û xizmetekê ez bikim, êdî çi xebat û xizmet bê, heskê bi şûr bê, heskê bi sîlahê bê, heskê bi qelemê bê, heskê bi ziman bê, heskê bi pera bê, hema xebat, cîhad mana xebat, xebat, berxwedan. Û tu di wê rêyê de, di ber dînê îslamê de tu werê kuştin tu şehîd î. Şehîd ev e. Ha êdî mana şehîd çi ya? Gelo bersiv da? Na sine. Ha. Bawer Doğan. Bersiv nedaye. Nasê de. Tamam, îdî îdî neda em ê bêjin. Şehîd kelîmeke îslamî ye. Yanî îslamê ev kelîma şehîd avêtiye meydanê. Yanî heta ku îslamê behsa şehîd nekiribû, Behsa şehîdtiyê nebû, di nav ti miletî de behsa navê şehîdîtiyê nebû û ti qedr û qîmetê şehîdîtiyê jî nebû. Yanî Îslamê şehîdîtî avête meydanê. Şehîdîtî di baweriya Îslamê de heye, di ti baweriyê din de nîne. Di baweriya dînê Îslamê de şehîdbûn heye. Şehîd ew ê ku roja qiyametê Xwedê Teala xêreke mezin bidiyê de wî dîrek bişêne cenetê. Şahid e, hazir dibe. Şehîd mana hazir. Melaîket ew jê re dibine şahid dibe ya Rabbî wî di riya te de xwe da kuştin, di riya te de xizmet û cîhad û xebat kir. Ji xwe Xwedê pê zanê. Xwîna xwe, malê xwe, milkê xwe, canê xwe di riya te de fida kir ji bo ku dînê te bibe hakim û di ber dînê te de hate kuştin. Xwedê Teala wî bê hed û hîsab dîrek bi dibê cenetê. Şehîd ew ê ku diçine cenetê. Xelat û mokafateke wan mezin heye di roja qiyametê Xwedê wan dibê cenetê. Ê kê diçe cenetê? Însanê misliman diçine cenetê, ê kafir naçe cenetê. Ê şexsekî ku bê ya baweriya wê bi Xuda nîne. Baweriya wê bi roja qiyametê nîne. Baweriya wê bi saxbûna piştî mirinê nebe. Baweriya wê bi cinet û cehenemê nebe. Yaw dibê cenet nîne û em bê tu şehîd î. Yaw dibê cenet nîne ew bi xwe de heta ku ez jî sax im mesela ez jî sax im lo. Ez dibê cenet nîne. Ez dibê qiyamet nîne. Ez dibê piştî mirinê saxbûn nîne. Mesela ez înkara cenet û cehenemê dikim. Ez înkara Rabbul Alemîn dikim. Ez înkara qanûnê Xwedê dikim û ez hatime kuştin. Tu ji min re dibêjî tu wala şehîd e. Ya min got cenet nîne tu bê tu şehîd î tu çi? Hevalê min ê ji min re bêje wala şehîd e bû çû cenetê. Ê heta niha min got cenet nîne. Ya yekî got înkara cenetê bike wê Xwedê çilo wî bê ceneta xwe. Şehîdîtî ji wî însanê ku bîr û baweriya wî bi cenetê hebe. Şehîd mana wê ku çê cenetê. Şehîda wê ku Xwedê wî mukafat dike, wî xelat dike, wî odul dike bi cenetê. Ê însanekî ku baweriya wî bi qiyametê nebe, bi cenet û cehenemê nebe, bi Xuda nebe, bi qanûnê Xwedê nebe, ew nabe şehîd jî. Ew nabe şehîd. Ya Xwedê Teala dibê min red dike, min înkar dike û ez rabûm bime ceneta xwe ka çê dibe? Ji xwe em însanên ku ne Misliman in, divê ku behsa şehîdbûnê nekin. Şehîdbûnî qavrameka îslamî ya. Bawerî ke di dînê îslamê de di baweriyê din de şehîdbûn nîna. Di baweriyê wan ê dinê de cenet û cehennem nîna. Ê şehîd jî mana wê ku çê cenetê. Ha ew. Ji xeynî vê nakê kî dibê bila bibê nabê şehîd. Kî ji bo dînê îslamê xizmet û xebatekê bikê ana halê hazir dînê îslamê li ser rûyê dinyayê ne hakim e. Ha em em mêja xwe dikin tu mêja xwe dike û rojiya xwe digirê ev ne îslam e. Îslam gere bibê hakim, bibê dewlet, bibê anayasa. Êdî halê hazir di dinyayê de ti dewletê îslamê nînin. Qanûna îslamê li ti deverê dinyayê ne hakim e. Êdî em jî xebatê bikin ji bo ku em îslamê bikine hakim û êdî tu hatî kuştin ava tu dîrek tu cenetî. Belkî xwe Teala gelekê gunehkar jî bike xatirê te, bide xatirê şehîda xwe Teala hedîs wilo heye dibê xwe Teala heftê hebî nizam çiqasî bike Didê xatirê wî yê şehîd wa jî efû bikê wa dibê cenetê. Wê qasî xêra wî yê şehîd wê mezin. Xwedê Teala ji şehîda re hengî di cenetê de xêreke mezin û dileke mezin hazir kiriya. Gava xêra xwe ya roja qiyametê dibînê, dimêzênê ku Xwedê Teala çi jê re hazir kiriya, dixwaze ku dêse vegerê dinyayê û dêse diriya Xwedê de were kuştin û dêse vegerê dinyayê û dêse were kuştin. Hengî zanê xelat. Naxwe gî ti kesî dî naxwaze ku dîsa vegerê dinyayê. Yanî ti kesî dî piştî ku kete cennetê de naxwazin carekê dî vegerine dinyayê kes naxwaze. Lê şehîd dixwazin ku dîsa werine dinyayê û dîsa di riya Xwedê de werine kuştin. Û dîsa di riya Xwedê de werine kuştin ji bo ku xelata wan hengî zehf e. Ya û însanekî ku baweriya wî bi Xwedê nebe wê Xwedê çilo xelata xwe bidî de ceneta xwe bidî de. Şertê şehîdbûnê ewil divê ku baweriya wî bi Allah hebe, baweriya wî bi roja qiyametê hebe, baweriya wî bi qanûnê Xwedê hebe, baweriya wî bi pêxemberê Xweda hebe, baweriya wî bi dînê Xwedê hebe, baweriya wî bi cenet û cehenemê hebe û ji bo wana jî hatibe kuştin. Ji bo wana jî xebat û berxwedanek kiribe û hatibe kuştin ahengî ew xêr û otil û cenet jê re heye. Lê yaw heta ez jî sax im ez neyartiyê bi Xwedê re dikim. Edeb tavêjime Quranê, edeb tavêjime Hedîsê, edeb tavêjime Pêxember, edeb tavêjime çarşefa Îslamê, edeb tavêjime dînê Îslamê, ez zimanderêcayiya Îslamê dikim, ez bi Îslam dînekî halo ya, dînekî pîs a, dînekî wehşet a, dînekî teror a, edeb tavêjime Îslamê û li mêj nakim, rojî nagirim, neyartiya li mêj û rojî Quranê dikim, henekê xwe bi Quranê dikim û ez qanûnê Quranê qebûl nakim. Ez diçim qanûnê beşerî, layîqlik û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm û kapîtalîzm û û va qanûnê beşerî. Ez dibê fikrê min ez komunîstiyê diecibênim, ez demokrasiyê diecibênim, ez benimsemiş dikim. Wilo dibêjin. Dibê referansa min demokrasî ye, referansa min layîqlik a, referansa min komunîstî ya, referansa min sosyalîstî ya, fikrê min sosyalîst e, fikrê min filan a. Ya tu îslamê qebûl nakî wê dî tu dibê ez şehîdê êdî bila ez heme cenetê jî. Li ba Xwedê Teala ji te re cennet nîna, tu ne şehîd î. Enes, Xuda jê razî bê, ji Pêxember aleyhîsselatu weselam ra'a nuxameten fil qibletî. Pêxember li aliyê qiblê li camiyê wek tifekê. Qey hineka ka lîka xwe, tifa xwe, belxema xwe werhasil ka bê bi çi hawayî bi dîwarê camiyê ve hinek lîk xuya kir. Feşeqqa zalike aleyhî, zehf li pêxember giran hat. Heta ru'ye fî wecihî, heta wilo me di madê pêxember tê anî der ha, me fêm kir ku madê pêxember zehf guheriye, sor bûye, qeheriye. Gava pêxember aciz dibû, di madê wî de rûyê wî de sor dibû û av rayê stûyê wî bel dibû. Hece min got ji bo nefsa xwe aciz nedibû ha, bêhna wî zaf xwe re bû. Lê di mala Xwedê de mesela bêemriya Xwedê tê kirin aciz dibû. Feqama pêxember rabû ser xwe fehekehu bi yedî, bi destê xwe çû ew lîka belxema bêtife çiya bi dîwarê mizgeftê vebû, bi destê xwe jê bir. Pêxember bi destê xwe jê bir. Û feqale got, Inne ehadekum îza qame fî salatîhî, got wextê ku yek ji we rabû nav nimêjê, fe innehu yunacî rabbehu, ew bi Rabbê xwe re diştexilê. Ana nimêj diyalog, xeberdana bi Xwedê re ye. Di nava nimêjê weke ku me di huzûra Rabbul Alemîn de bê. Ve inne rabbehu beynehu ve beyne qibleti, Rabbê wî jî navbera wî û qiblê de ye. Yanî haşa, yanî Xwe Teala li hemû devera ye. Ne ku yanî wilo gewdê Xwedê li wir e. Yanî weke ku di huzûra Xwedê de bê, Xwedê pêşiya wî û qiblê bê. Naxwe tifa yekî ji we hat, fela yebzuqenne ehadukum qîbelel qibleti. Di nava nimêjê de belxema yekî hat, tifa yekî hat. Mesela belxem hat. Ê tu wê belxemê devê xwe de bihêlê, tu nikarê. Tu nikarî bixwînî. Tu wê belxemê daxil bênî li mêja te xira dibê. Ê tê çikê? Tê wê belxemê tê bavêjî. Ê te avêt navêje pêşiya xwe. Welakin an yesarî bavêje çepê xwe. Ew tehte qedemî bavêje bin lingê xwe. Tamam. Yan jî suma axeze tarafa rîdaîhî febeseqe fî ew ha Raşta alîkî kirasê xwe û tif kire nav wir de. Mesela tifa te hat, ya te ya bêjî erdê alî çepê, ya te ya bêjî bin lingê xwe yan jî va bêje nav cilê xwe de. Yanî wekî ku erd camî wê bilewtê bila çakêtê te gumlekê te bila bilewtê. Yanî ji xwe ne necis e. Ya me dîsa jî divê ku tu nabêjî. Û sima radda ba'du ala ba'din û îdî wilo peve heka. Mesela ha ez ê bêjim çakêtê min ê min e. Ez ê bêjim nava çakêtê xwe ez ê çakêtê xwe peve hekênim. Bila pê di hûn da bibê. A bila halê wekî. Ê camiyê pêxember jî di wî wextî de camiya pêxember aleyhissalatu vesselam halo merşik û ewlê nebûn. Qûm bû, ax bû. Ê bavêje nav axê xwe de tê nav axê de tê winda kê. Ha lê niha êdî camiyê me hemû marşik in. Ê tu tifa xwe bavêje ser marşa camiyê çê nabe. Tifa xwe bavêje nav gumlekê xwe nav çakêtê xwe û çakêtê xwe me behekê na. Te wî şikilkê na xwe tê çawa kê. Belê. Ava Pêxember aleyhissalatu vesselam li ser heramiya dixeyîdî, li ser gunuh û bêemriya Xwedê dixeyîdî, lê li ser nefsa xwe nedixeyîdî. Ê me em çi dikin? Ji pêr me va henekê xwe bi nimêjê dikin. Ji pêr me va henekê xwe bi nuxmandin û tesettûr û çarşefa îslamê dikin, em adiz nabin. Ji pêr me va eraqê vedixwin em adiz nabin. Ji pêr me va dansoz û şerqî û kelam û tiştê fahş dibêjin em adiz nabin. Lê wela ku tiştekî ji me bikin em aciz em herin û em çi neyartiyê dikin û em bi hevdu re şer dikin. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ew e hemd û pesn her ji Allahê bin ku Rabbê alemîn.